Hevserokê Partiya Demokratîk a Gelan HDP Silhedîn Demirtaş û parlamenterên nû yên HDP piştî hilbijartinê serdana xwe ya yekemîn li bajarê Amedê kirin. Demirtaş û parlamenterên pê re li Amedê serdana cihê teqîna ku di mîtînga HDP de pêk hatibû kirin û qurnefîl danîn cihê qurbaniyan. Bi yerên vê dawiyê ku di navbera alîgirên HDP û Hudaparê de pêk hatin û bûn sedema kuştina 4 kesan jî di rojeva Demirtaş de bû. Demirtaş xwest di şûna tundiyê de êdî siyaset derkeve pêş. Bu topraklarda herkesin siyaset yapma hakkı var. Li vê erdnîgariya mafê her kesî heye ku siyasetê bikin. Wek em bifikirin an jî nefikirin mafê hemû kesî ye. Em alîgirên aştî û biratiyê ne. Bila hemû kes siyaseta xwe bi awayekî azad bike. Lêger hin derdor di nava dek û dolaban de cî bigirin û li dijî HDP tîmên kuştinê ava bikin, helbet em jî ne neçarin. Roj ne roja gevxwarinê ye. Em dilpakin û em dixwazin li vî welatî di nava aştiyê de bijîn. Bila hin derdor xwe nedin bikaranîn û nebin hefsarê destê hêzên tarî. Bunları yapabileceğini düşünenler Parlamenterên HDP ji êrişên vê dawiyê weke provokasyon binav dikin û dixwazin herkes ji wan dafikan dûr bikeve. Ez bawer dikim ku ewa birakujînî ne rasterast ewa êrişên weş ên destên qirêj û Daişî ne. Ji ber wê jî ez hêvî dikim inşallah her hêze Kurd, her partiya Kurd divê xwe var qile, li hember wan divê eqli selîm hereket bike, pêşiya şer pevçûnan bigire. Nûnerê sazî û dezgehên sivîl jî li cihê bûyerê daxwaza aramiyê kirin. Her kesê ku van teqîn û bûyerên dawiyê şîrove dikin, dixwazin êdî li vî bajarê ne teqîn û ne jî kuştin çêbin. Dixwazin hemû Kurd di nava biratiyê de bijîn û tehemûlê hev bikin. Maşallah deka, Rûdaw, Amed.